Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 29 Tebaxê 2025 înî li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin destpêk çend ser nûçeyên me. Heyeta dem Partiya Îmraliyê encama hevdîtina a bi Rêber Apo re daxuyaniyek da. HPG pênc şehîdên azadiyê ragihand. Konferansa Îtîfaqa Sosyal Demokrata Ereb di roja siyemîn de ye. Îsraîlê bajarê Xezayê weke herêma şer a xetere ragihand. Ya nûçeyên xwe dikin heyeta dem Partiya Îmraliyê ragihand ku hevdîtina wan a bi Rêber Apo re sê saetan dewam kiriye û li ser vê daxuyaniyek dan kirin bikin. Li zîndana Îmraliyê doh ango 28 Tebaxê hevdîtinek din a girîng pêk hat. Heyeta dem Partî ya Îmraliyê ragihand ku hevdîtina wan bi Rêber Apo re sê saetan dewam kiriye û daxuyanî da. Li gorî daxuyaniyê, Rêber Apo derheqê rêveçûyîna pêvajoyê de hem rexne û hem jî pêşniyar kirine. Rêber Apo gotiye, Civaka demokratîk, aştî û entegrasyon sê mifteyên vê pêvajoyê ne. Pêwîstî bi qonaxeke nû heye ku di her warî de bi awayekî lezgîn gav bên avêtin. Li zîndana Îmraliyê 28 ê Tebaxê hevdîtineke din a girîng pêk hat. Piştî Komîsyona Demokrasî, Xwişk û Biratî û Hevgirtina Mîllî pêncê Tebaxê li Meclîsê dest bi xebata xwe kir, ev hevdîtina pêşî ya li Îmraliyê bû. Parlamentera Wanê Pervîn Buldan, Parlamenterê Rihayê Mîthat Sancar, Endamê Buroya Hiqûqê ya Sedsalê Faîk Ozgur Erol di vê hevdîtinê de cihê xwe girtin. Heyeta Îmraliyê têkildarî hevdîtinê daxuyaniyek kurt da. Di daxuyaniyê de hate ragihandin hevdîtinê sê saetan dewam kiriye û ev agahî hatin dayîn. 28 ê Tebaxa 2025 an li Îmraliyê em bi Birêz Abdullah Öcalan re rûniştin. Birêz Abdullah Öcalan bi moral bû û tenduristiya xwe pir baş bû. Li gorî daxuyaniyê Rêber Apo qonaxên pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi berfirehî nirxandine û wiha gotiye, Ji ber ku pirsgirêka em pê re rû bi rû ne veguherî bû kangrenê, pêwîstiya wê bi destwerdaneke cerrahî hebû. Me pêvajo bi vê hasasiyetê bi rê ve bir û gihand îro. Armanca me ev bû ku ji bo ev pêvajoya bi êş bê bidawîkirin ya ji destê me tê em bikin. Civaka demokratîk, aştî û entegrasyon mifteya vê pêvajoyê ne. Li ser vî esasî pêvajo dikare xwe bigihîne encamê. Ji ber vê yekê pêwîstî bi qonaxeke nû heye ku di her warî de bi awayekî lezgîn gav bên avêtin. Heyeta Îmraliyê ragihand, tercîha Rêber Apo timî entegrasyona li ser bingeha Komara Demokratîk û Civaka Demokratîk e û got, Birêz Abdullah Öcalan diyar kir, fêmkirina vê pêngava stratejîk û xwedîderketina li wê bi me hemûyan û tevahiya Tirkiyê bide qezenckirin. Rêber Apo wekî din ev hişyarî kir, Tinehesibandin an jî ji rêzê dîtina vê rêya çareseriyê ya ji aliyê hin derdorên siyasetê û çapemeniyê ve zirarê dide pêvajoyê. Rêber Apo wekî din herî dawî baweriya xwe ya bi dostaniya ebedî ya di navbera gelan de û aştiyê careke din destnîşan kiriye. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê bi daxuyaniyeke pênc gerîlayên azadiya Kurdistanê bi bîr anî. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi daxuyaniyekê pênc gerîlayên azadiya Kurdistanê bi bîr anîn. Navend radigihîne ku hevrêyên wan Çekdar, Hêvî, Zanyar, Rojvan û Hasan di sala 2017 an de di rojên cuda de li herêmên Zap, Avaşîn û Xakurkê di êrişên dagirkeriya dewleta Tirk de şehîd bûne û wiha dibêje, Hevrêyên me li dijî êrişên qirkirinê xwe kirin mertal û heta hinesaya xwe ya dawî ji bo azadiya gelê me şer kirin. Ew bi tekoşîna xwe bûn mînakên herî bijarte yên mîlîtaniya Apoyî. Di serî de malbatên wan ên hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Em soz didin ku bi bîranîna wan em ê tekoşîna xwe bidomînin. Nasnameyên şehîdan wiha ne. Ferşad Hasanzade, bi nasnav Çekdar Çiyager. Navê dayikê Perîşan, navê bav Salih. Li Urmiyê ji dayik bûye û 25 Nîsana 2017 li Xakurkê şehîd bû. Nafiye Gezîcî, bi nasnav Hêvî Koçer. Navê dayikê Surat Han, navê bav Mûsa. Li Betlîsê ji dayik bûye û 11 Mijdara 2017 li Avaşînê şehîd bû. Vedat Abî, bi nasnav Zanyar Faraşîn. Navê dayikê Naciye, navê bav Fahrî. Li Wanê ji dayik bûye û 25 Nîsana 2017 li Xakurkê şehîd bû. Murad Emre Dönmez, bi nasnav Rojvan Baz. Navê dayikê Nûran, navê bav Fazil. Li Îzmîrê ji dayik bûye û 25 Nîsana 2017 li Xakurkê şehîd bû. Sedat Arslan, bi nasnav Hasan Qerecdax. Navê dayikê Kevser, navê bav Hasan. Li Amedê ji dayik bûye û 27 Tirmeha 2017 li Zapê şehîd bû. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê di daxuyaniya xwe de bi berfirehî qala pênc lehengan kir. Çekdar Çiyager wek ferdekî eşîra welatparêz a Şikakî li gundê Gencesîn ê Urmiyê ji dayik dibe. Hê di zarokatiya xwe de tekoşîna me ya azadiyê nas dike. Xortekî pir zîrek bû. Dema li zanîngehê beşa kompûter û elektrîkê dixwend sala 2012 de berê xwe da nava refên gerîla. Piştî perwerdeyê di gelek çalakiyan de ciyê xwe girt. Li her qada lê ma xeta fedayî û mîlîtaniya Apoyî ji xwe re esas girt. Heta hinasaya xwe ya dawî ji bo azadiya gelê xwe bû xwedî ket. Hêvî Koçer. Ew jî li navçeya Betlîs Xîzanê ji dayik dibe. Di nava malbat û derdoreke welatparêz de mezin dibe. Ji malbat û derdora wî gelek kes beşdarî nava refên gerîla dibin. Şehadeta xizmên wê bandorek mezin lê dike. Sala 2013 dide ser şopa wan û beşdarî nava refên gerîla dibe. Di demeke kurt de dibe mîlîtaneke pêşenga PKK û PAJKê. Bi taybetî li herêma Zagrosan dibe xwedî tekoşîneke destanî. Zanyar Faraşîn, ew ji eşîra Kewdanê ye. Eşîra Kewdan di dîrokê de pêşengî ji gelek serildanan re kirine. Bi avabûna PKK'ê re zarokên xwe yên herî hêja û leheng şandin nava refên tekoşîna azadiyê. Zanyar jî di nava malbateke welatparêz li Zozanên Faraşînê ji dayik dibe. Malbata wî ji ber zextên dewleta Tirk koçî Wanê dike. Li vir beşdarî xebatên cîwanan dibe. Sala 2013 asta tekoşîna xwe mezin dike û berê xwe dide çiyayên azad ên Kurdistanê. Bi coş û kelecaneke mezin dest bi pratîkê dike. Bêyî dudilî xwedî li wezîfeyên xwe yên pêşengiyê derdikeve. Li dijî êrişan li herêma Xakurkê xeta mîlîtaniya Apoyî temsîl dike. Rojvan Baz di nava malbateke ji ber zilma dewleta Tirk koçkirî li Îzmîrê ji dayik dibe. Her tim di nava lêgerînê de ye. Di nava xebatên ciwanên şoreşger de rastiya PKK û Rêber Apo nas dike. Bi hêrsa li dijî polîtîkayên qirkirinê yên dagirkeriya Tirk radibe. Sala 2016 berê xwe dide nava refên tekoşînê. Yekser tevlî xebatên pratîkî dibe û diçe herêma Xakurkê. Di refên herî pêş de bersiva êrişên dijmin dide. Bi cesareta xwe ya li qada şer di dilê hemû hevalên xwe de cîh girt. Hasan Qereçdax li navçeya Amed Çinarê ji dayik dibe. Ji ber sekna malbata xwe hê di zarokatiya xwe de tevgera azadiyê nas dike. Bi eleqeyeke mezin tekoşîna Rêber Apo û PKK dişopîne. Bi awayekî çalak tevlî xebatan dibe. 2015an biryar dide ku asta tekoşîna xwe bilind bike. Berê xwe dide nava refên gerîla. Pratîka xwe ya pêşî li Amedê dike. Paşê diçe lûtkeyên Zagrosan. Weta Aydin got divê hevdîtin bi Rêbera Porê were kirin. Weta Aydin endama Lêjneya Rêvebera Navendiya Komeleya Mafên Mirovan ÎHAD'ê di civîna pêncemîn a hevgirtina neteweyî xwişk û biratî û demokrasiyê a li meclîsê ji aliyê komîsyonê ve hate guhdarîkirin. Weta Aydin got me diyar kir ku eger komîsyon xebatê bike divê Birêz Abdullah Ocalan rê jî bicive. Deriyên girtîgehan werin vekirin bi taybetî ji bo Birêz Ocalan mafê hêviyê dixwazin. Ev pirsgirêk ne tenê pirsgirêka 40 salî ye, pirsgirêkeke sed salî ye û ew çawa dikarin. dikarin beşdarî çareseriya vê pirsgirêkê bibin. Mînak gorên kesên wekî Şêx Seîd, Seyîd Riza, Seyîdê Nûrsî hin nediyar in. Pirsgirêkên wekî kuştinên nediyar, gundên valakirî, gorên komî, tundiya li dijî jinan û tecawîz werin çareserkirin. Divê qada Galatasarayê ku ew jê re dibêjin navenda bîranînê ji bo dayikên şemiyê were vekirin. Divê komîsyonên weke adalet an hevrîbûnê werin avakirin û xebata wan li gorî wê berdewam bike. Kes û saziyên ku ji pirsgirêka Kurd êş kişandine ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê dixebitin, divê di van komîsyonan de cih bigirin. Serokwekîlê Koma Dem Partiyê Sezai Temelli got divê sererastkirinên entegrasyona demokratîk werin kirin. Temelli, Divê sererastkirinên entegrasyona demokratîk werin kirin. Serokwekîlê Koma Dem Partiyê Sezai Temelli derbarê pêvajoyê de ji ANF'ê re axifî û got, Heya ku têkildarî mijara yasayên entegrasyona demokratîk gav neyên avêtin, wê gavên têkildarî mijarên din kêm bimînin. Pêvajoyeke gelekî girîng heye û divê her kes bi cidiyet û berpirsyariyî nêzî pêvajoyê bibe. Bêguman pêvajoyeke ne hêsan e. Mêjiyên hişk jî li dijî çareseriya pirsgirêka Kurd radiweste. Lê hejmara xwediyê mejiyê hişk zêde nînin. Sezayî Temalî got ku divê komîsyon heya panzdehê Îlonê li şûna şêwrê demildest dest bi xebatên temînatên hiqûqî, mafên siyasî û pêşnûmeyan bike. Divê ev kar di meha Îlonê de dema vebûna meclîsê de veguherin pêvajoyên qanûnî. Sezayî Temelî li ser nîqaşên têkildarî efû û efûya qismî rawestiya û got, MHP û hin komên din li ser sererastkirina di înfazê de wekhevî kar dikin. Bêguman xebata têkildarî înfazê jî girîng e û bandorê li zêdetirî 15,000 însanî dike. Lê xala sereke ev e ku têkildarî hemû kesên çek berdane û hem jî heya roja îroyî kesên ji ber maxdûriyetên serdemên şer û pevçûnan tên darizandine. Ev meseleyek bingehîn e û divê yasayên entegrasyona demokratîk bên amadekirin. Eger hûn di vê mijarê de pêngavên baş neavêjin û têkildarî çareseriya li ser zemîna hiqûqî xebatên xwe nekin, ne pêkan e ku pêşketin çêbibe. Zemîna hiqûqî wê bibe bingeha demokratîkbûyîna dewleta hiqûqî. Ya girîng jî têkildarî mijara yasayên entegrasyona demokratîk gav avêtin e. Piştî yasayên entegrasyona demokratîk wê plansaziyên têkildarî mijarê din jî werin rojevê. Temelî destnîşan kir ku polîtîkaya derve ya Tirkiyê di rê û rêbazên şaş de israr dike û got, Ev polîtîka dibe sedema pirsgirêkan. Bi taybetî di çareseriya demokratîk a Sûriyê de Tirkiye roleke xirab dilîze. Divê desthilatdariya Tirkiyê destdirêjiyan li demokratîkbûyîna Sûriyê neke. Serokê Giştî yê PSAK'ê ji bo aştiyeke rast divê Ocalan serbest bê berdan. Serokê Giştî yê Komeleya Çandê ya Pîr Sultan Abdal PSAK'ê Cuma Erce li ser rol û xebata komîsyona axiviyê got, Aştî ji bo welêt pêdiviyeke pir derengmayiyê ye. Civaka Elewî jî ji bo hemû gelan wekheviya bi destûra bingehîn were mîsogerkirin dixwaze. Cuma Erce destnîşan kir ku budçeya salane ji bo bombe û çekan tê xerckirin, şer sedema xizaniya hemwelatiyan e, ji bo vê jî divê bi ciddiyetek mezin li ser aştiyê were rawestandin. Mixabin dewlet û desthilatdarî ji bo aştiyê gavêk bi tenê jî neavêtiye. Divê mercên Birêz Abdullah Ocalan werin başkirin û hem li Moîsyonê were guhdarîkirin û meclîsê were guhdarîkirin û hem bikaribe bi her kesî re diyalogê deyne. Em piştgiriyê didin pêvajoyeke bi vî rengî. Konferansa Îtîfaka Sosyal Demokrat Ereb di roja siyemîn de ye. Di rûniştina îro de meseleya Fîlîstînê, ewlekariya herêmî, zehmetiyên li pêşiya demokrasiya li cîhanê Ereb têne nirxandin. Serokwezîrê berê yê Fîlîstînê Muhammed Îştîye, Sekreterê Giştî yê Partiya Sosyal Demokrat a Urdinê Fallah El Cebûr, Sekreterê Giştî yê Hewldana Neteweyê ya Fîlîstînê Mustafa Bargûtî û Sekreterê Giştî yê Eniya Têkoşîna Gel a Ahmed Majdanî wê li ser pirsgirêka Fîlîstînê bandora wê ya li Rojhilata Navîn di paneleke taybet de biaxive. Di panelê de her wiha wê rewşa siyasî û ewlekariyê ya li herêmê bê nîqaşkirin, li ser bandora şer û nearamiyê ya li pêşketinê bê. rawestandin. Şêwirmendê Ewlekariya Neteweyî ya Iraqê Kasim El Arajî, Serokê Îtifaqa Sosyal Demokrata Ereb Ferîd Zahran, Waliyê Kerkûkê Redwar Taha û Sekreterê Giştî yê Foruma Kar û Azadiyên Demokrat Halîl Ezzêviyê beşdarî konferansê dibin. Beşdar wê li ser mijarên ewlekariya herêmî, pêşketin û riyên çareseriyê yên gengaz nêrînên xwe parve bikin. DPP têkildarê êrîşa li Nîgdeyê daxuyaniyek da. Rêveberiya Navendî ya DPP bi daxuyaniyek êrîşa li dijî karkerên Kurd yên demsalê li navçeya Nîgde Boro şermezar kir. DPP got wekî her sal îsal jî karkerên Kurd bi heqeretên nijadperest re rûbirû man. Li aliyekî pergala ku keda karkeran îstîsmar dike, li aliyê din jî hişmendiya faşîst ku hêza xwe ji desthilatdariyê digire êrîşî karkerên Kurd dike. Ewlehiya jiyana karkerên demsalî û tespîtkirina êrîşkaran erka desthilatdariyê ye. Daxwaza me ew e ku desthilatdarî dev jî hişmendiya ku cesaretê dide êrîşkaran û nahêle hiqûq erka xwe bi cih bîne berde. Divê derbarê êrîşkaran de lêpirsînê hiqûqî bide destpêkirin. DPP ji karkerên birîndar re şîfayê xwest û got, Em soz didin ku em ê bibin şopdarên vê bûyerê û ji bo berpirsyar hesab bidin têkoşînê bikin. Piştî nîqaşên berfireh ên Komxebata Ronesansa Jinên Êzidî encamname hate eşkerekirin. Di encamnameyê de girîngî bi têkoşîna tundiya li ser jinê, pêşxistina fikra xwe rêxistinkirin û parastinê derket pêş. Her wiha di komxebatê de têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî biryar û helwest pêş ketin. Felsefeya Rêber Apo xwe bi rêxistin û perwerde kirin û ev rewş jî ji nû ve zayîna jin û civaka Êzidî. Rêber Apo di banga xwe ya aştî û civaka demokratîk de peyama xwe ya herî dawî ji civakê civaka me re şandibû diyar kiribû dawiya fermanan hatiye û îşaret bi rêxistina jinan û xurtkirina pergala xweparastin û pêşengiya jinan pêkînana ronansasa civaka Êzidî û xwedîderketina wê kiribû. Ronansas di fikrê xwe de pêşxistin û vê têkoşîna avêtina bingehiya jiyana azad e. Di komxebatê de nîqaşên berfireh kirin û di çarçoveya avakirina me ya di çarçoveya erkên me yên avakirina civakê civakî û aştî û demokratîk de jî ji bo pêşkeftina ronansasa civaka Êzidî em gihiştine van biryaran. Ji bo pêvajoya aştî civaka demokratîk a Rêber Apo ku mîmerê ronansasa civaka Êzidî de destpêkirin û bigihêje serkeftin û ji bo Rêber Apo bikaribe hîn baştir rola xwe ya pêvajoyê bilîze azadiya wî ya fîzîkî şertê bingehîn e. Duemîn, divê demildest çarçoveya mafê hêviyê de têkoşîn were bilindkirin. Sê, ji bo pêkhatina ronansasa civaka Êzidî xwe li derdora ronahiya zanist û jineolojî de perwerdekirin, xwe digihîne cewherê dîroka jinên Êzidî û pêkînana veguherîna zihnî. Li hemberî her corên êrîş û kuştina jinan li ser asasê xwe zana kirin û xurtkirin. Ji bo li ser xaka Êzidxanê jiyana demokratîk û xwe mînak li ser asasê wekhevî û wekheviya jin û mêr pêk were bilindkirina tekoşînê. Di salên 2015 2016 de li navçeya Dîrokê ya Amedê Sûrê qedexeyê derketina kolanan a herî dirêj a cîhanê pêk hat. Li ser Sûrê belgefîlmek hat çêkirin bi navê Bîra Sûrê. Hin taxên bajêr ên xwedî kolanên kevirî kevirî yên dîrokî çawa hatin hilweşandin di belgefîlma Bîra Hişê Sûrê de tê nîşandan. Rojnamevan Azad Altay Bîra Sûrê belgefîlmek amade kir. Azad Altay edîtorê Ajansa Mezopotamyayê ma ye. DFG-PL Yapim û derhêner Veysel Altay jî tevkarî li belgefîlmê kirine û kêşana wê ji sala 2021 an ve dest pê kiribû. Yasak abi her taraf yasak. Kapalı kapalı. bernedin. Axa xwe bernedin. Taxa xwe bernedin. Wa balyoza bi horsa bi çakûça ketinê yê. Rê xirê xirê xira kir. Yani armanc ji xwe viya bû, ev pirdengiya vir, ev pirrengiya nava Sûrê ji holê rakin. Ji ber wê em ji vî pêvajoyê wek qirkirin bi nav dikin. Yanî li vir welatê me ye û yê ku hatin xirakirin ne xwediyê ev welat bûn. Yanî umîda me heye, baweriya me heye em ê dîsê werin bira, gelê me yê dîsê werin bira. Ew dî ser vê. Sohrê ragihand hikûmeta Şamê 95 Durzî qetil kir. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand ku 12 jê jin 95 Durzî ji aliyê hêzên girêdayî hikûmeta Şamê ve li meydana hatine qetilkirin. Li gorî Sohrê bi vê yekê hejmara kuştiyên bûyerên li Siwêdayê ku Di sêzdehê tirmehê de dest pê kirine bû 1490 kes. Bîlanço bi vî rengî ye, 725 şêniyên Siwêdayê ku piraniya wan Durzî ne hatine qetilkirin. Ji vê hejmarê re di nav de 21 zarok û 57 jî jin in. Bi giştî 167 sivîl li meydanan hatine qetilkirin. Di nav de 40 ji şêniyên eşîrên Bendawî, 477 endamên Wezareta Parastinê û Ewlehiya Giştî hatine kuştin. Di şer li Siwêdayê de du rojnamevan hatine kuştin. 69 jê jin, 15 zarok û kesekê bi temen di nav de 765 welatiyên Durzî hatine qetilkirin. 20 xebatkarên tenduristiyê yên nexweşxaneyê Siwêdayê bi guleyên endamên Wezaretên Parastin û Hundirûn hatine qetilkirin. Ji eşîrên Bendewî jinek û zarok di nav de sê kes li qadan bi guleyên çekdarên Durzî hatine qetilkirin. Îsraîlê bajarê Xezeyê weke herêma şer a xetere ragihand. Di daxuyaniya artêşê de hat gotin, îro ji saet dehan û pê ve navbera taktîkiya herêmî ya karên leşkerî wê li bajarê Xezeyê ku herêma şer a xeterê ye derbasdar nabe. Agirbesta taktîkî ya herêmî ya rojane dawiya meha Îlonê ji bo bajara Xezayê û herêmên din ên li Şerîda Xezayê bi îdaya derbaskirina konvoyên Neteweyên Yekbûyî û saziyên alîkariyê yên mirovî hatibû ragihandin. Li aliyê din li gorî nûçe El Cezîre ku agahiyên xwe dispêre çavkaniyên xwecihî Îsraîlê jî erê jî Erê, serê sibehê vir ve li Şerîda Xezayê 21 Filîstîniyên din qetil kiriye. Hat ragihandin ku zarok jî di nav de gelek kesên din ji cih û warên xwe bûn, birîndar bûn. Berê gotan ji me nûçeyên nîr û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.